Navê min Nureddîn e. Aynen. Ez kurê Hesen û ê mala Silêsman û diya me Rexda ye. Ya mala me Hecî Mihema ye. İşte bêjim û heta tu bixwazî êşê dinyayê jî min kiriya. Erê. Bi batonê ve, bi êşê dî ve, dinyayê ve jî Xwedê heta bi qeta 80 jî heşt Quranê min vela kiriya. Merdîwanê. Şeş zilam, heft zilam em çûnê de. Ma vala dikir. Em heta bi rojiya Remezanê ma baton vala kiriya, me bi rojî bû. Heta êvarî me dikişa. Vê carê rokê em çûne em çûne divê camîkên şixulî yek hat ma vala dikir got got ma çima hûn çiqas denê xwe dime wa hûn ne nan dixwin ne av dixwin çima? Ya me got bêjî elawî bûn me nêra bûn bêjin em bê em bi rojî ne. Got xeyde. Yekî ji wan got xeyde. Ê me got çima tu pirsê? Ya ji qet denê xwe dime û ne û ne nan dixwin û ne av dixwin. Çima ez ber çi? Me got me got em heta me û lê heta em îşê xwe xilas nekin em em ne ne av dixwin û ne em nan dixwin. Wilo me got a. Vêca ta me xilas dikir. Ê ma emrê min di batonê diçû, emrê min di êş diçû, emrê min di ez di ha di herba Qubris de Eremê lê da, Eremê lê da Stenbolê. Di weke lalo Stenbolê bûm. Em degîş kirin hat çabûn cakê em zikê min birin ez ji ber xeracê bûm min dî got Bi meşiyat goma gola alarmê lê da kura alarmê jê re de gola Yunan û Tirkiyê lê da. Vê camî çirokin rabû nobetçiyê me hatin em tegîş kirin û endirîk mirin te digot ev bajarê Stenbolê îsal heft sala jî evelê endirîkê te nînê miriya. Car girhûn dabû. Ew ma çilo çêbû. Em hatin Xazîrê min rûniştin û vê ca hind girîn, hind kenîn, esker lo em ê çila kirin bo herb. Heta sibehê amûl û amûl û hînî jî na ser wan masa. Xew ji me re nebû. Rabû got gozanê got çê got sibe şeveqê rabin her keskî malzemê xwe ji bêlûka bikişênin û bibina dexne çiyê taxim taxim. Hêca me waraydî wara fişeka wa sindoqê fişeka waraydî sîleha waraydî me bar kir. Heta me te got vala dikir. Me vala dikir me birê çiyê got hêca Baçawîşkê me hebû Nebî Ezmî Qeya bû zilamê hîzabî herî bi hicû dikir. Haj wilo ev kurê me Ezmî Nebî kir Ezmî. Ewî bêhemdî şeqa min lîsanî nedida. Tij xeber negirt na erê. Hingî qenc bû, gidê avî dirêj bû. Wela em derketine çê got deka herdê herkê tevê kirin destê me. Got hadi kilo bikin. Me kilo kir, piştî ku me kilo kir, me nixumandin. Îmamê Dûlûka li çiyê dirazan, em dihatina qawişê, me nanê xwe dixwar û em li qawişê dirazan. Çimkî em qawişê dirazan. Îca ma me kilo dikirin asê kirin rokê min dî fabrîk jî bi min re bû min jî nîvê çamekî ji we da ew hê ku hal naxwe dida lo. Oğlum ê darê nebire nebire min got quntar ne tu bê min kilo kir ma ez ê birim gelo çama min got ma çam çi ya min li binê dam da bê erdê got Göçübe te birî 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 me lê. Vêca ma asê dikirin. Belkî 20 roja nizam 40 rojê wila min man ji xwe ji xwarinê ke min nedane ma nobet û mobet nobet bû xwarin bû tişkî tîne bû. Heba xwe bizda. Vêca ê ku dekî bûn ji cem me çûn car dî hatin gêrî vegerin. Gêrî tevî dilê çû li hatine ba me dîsa. Cem me got çima got wela me giran herbê. Wilo man ê vê carê ez name jî nedane ma. Neştim bên ez nê jî. Mana qederekî wela got govayê wî Tirkî û got nîvî jê safî kir û lê heca wî digot safî kir hîn jê hê got li behrê rast kir hê got werê hê got kuştin wela got sekinî got sekinî rabû em hatin me got başa wî bakire me got oğlum min got çi got bakire min got wera hera ez te şêrî mezinî got qultanî ez naçim ez nê got çima Ya min got sal û nîvan ma min li birê. Hemî tam du sal e ki mêja çar meha ji me re lê da man sal û nîv. Min got mêj çi çi nêznê? Elî çima Mêrdînê Mêrdînê heqiya min re nîne ji ber ve ji wê va û ser ve 20 roj ez ê çime çê wela naçim. Ê gote min got mezêne ez ê ez nata wê şote min got te bê bişote te bê neşote. Ew naçim. Min got wela neçû nû jina min nedane min piştî ku leb hatin meydî nema 20 roj hat. 15 roj dî man me çi roj biznê. Heta êdî wextê deskerê wela êdî postê me em berdan. Vêca em li dor dibire li dor da 20 rî bûn. Em gelek bûn. Em heftê gihabûn hebûn. Ne weke niha bû yeko yeko bû. Tam heftê postê me hebû. Ê çolê, ê vir û bawarî hemû bawarî bûn. Xwedê wekela. Ev Hesenê mala Qudo bû, ev Hecî ev Ezîz bû, Salê mala Ebdo bû, Nafê mala Îska bû, ev Tahê Delalê bû. Ez te bêjim em ev temam poştek bû. Emî hê fecê li mêjê re bin çin û emî kemle ber wê paleyê de heta darê çû ava. Wê camî şala bar kir û ewî şalê me dikeve û emî carek dî bar kir û digot kiro wer filan keso şala me alî ve bar ka. Emî şala bar kir emî heta ku Got bo wextê taştê bar kirin digot kiro werin tam taştê bixwin. Ê taştê jî mast bû û mehîr bû nan bû ew bû. Tev hev dikirin û vê jî ez bar kirin avê digot kiro werin tam firavîn bixwin. Ho palebalî û enî newke nabû bar kirin av heta net bar kirin tev dê nedixwarin nedirûniştin. Li werin tam firavîn bixwin. Vêca ber seyê mî bine kom firavîna xwe xwin û heke taştê bû taştê xwin û em li xwe rehet dikin û em î rabine palê heta êvarê. Roja Remezanê paşî va em diçûn paşî va em çûn min di dûrî xwe dewa kela paşî viya çû me me heta ev gola Heyder min di dirût heta ku bû ruhnik belkî min cohtik dirût. Helê piyasê. Anzam mar ketbane na pê me, çi ketbane na pê me da, me tişk nedî. Hece carekê min jî me ewlo baq. Ketibû mijûlê çinî çinî serê sibehê yenîr jî li ba min bû. Hebî yenerê ma jî li ba min bû min dî baxê min giran bû giran bû ya min got baxê min çiqas giran bû. Hema min dî careke mareke reşî ji vir xwedê wekela diga devê dîrî me ya. Û ji nav baxê min de dikeve hem jê nîne ha. Û li da ber milê xwe min dî yener got kuro ya bo marî bay. Kuro marî çi? Min bax danî û mar got çal bû ket. A mala xwedî ket û em marê nav vê dirê ya xwedî wekela. Wê gola Heyder de kuro navê rida. Min reşte daşî Hudûdê xwe li kir û ya marê reş gereka gereka baş te nama gereka ew kiribana got na bi yeqîn wî tavizî bû serê sibehê bû heke das giha bî û heke meyda birî lê xuya nekirin. Serî perçiqewla dibê xwe biranî wê dikuşt û ha min wela kule em jê em jê silimtin me vedê kiro em nihtê mala em lê dê kuşt. Xwedê wekala. Wê dê kuşt. Em çûna em çûne zibala vêca ez û Hemedê min jî goya bû ku çûn gozê te rê gozê te rê ma em ê giyanî çûnî min gozê te me re. Binê wê de dera mala lewkê me geya diçûnî min dî carekê nihêtekê mala reş belkî du metro hebûn Xwedê wekala. Û di cergê xwe de tavkê Muhammed cergê şêla kete binê şîpekê ha şîpê ha. Heme demî gon goçiye gon goran em ê vî marî kujin. Goya bom goçiye goya bo qewta me negê min baleqê te jî nîne. Dibe ce te her rexê banê ez ê te birim me bin. Xwedê got min tafir da bin. Hat kevina bavî jî werê. Wala careke min tavr hila da bin kêber min dî da derê û min dî carekê got kurê bo hat min berda a kete ser bi da pişta soyî de xwedê wekala. Ha qey ma ji derve. Hema serî perçiqa ê şayî me çitir bêjim em ew kibir hilanî ya weke sanikê nîv metrê Hawil û kola bû, kola bû, kola bû, kola bû. Ika ku zamanî de cêwî dûr de bû. Erê. Xwedê wekala no. Dem lê de kuşt min bi dirêj kir. Got Hesenê mala lew kên gire çû ba cem got Hesen got cem gola hat mesela min mar kir wê de kuşt. Gola hevalî wî jî heye. Xwedê wekala no. Erê. Dem lê de kuşt. Ha, wê carê Pala nîska hema bi rojî bû. Ya germa min bi rojî bû. Ya tirê me dixuravt, Xwedê wekala tirê me dixuravt, hemî boşikî dest xwe girt û bi rê de ku milê bal da mî fitir. Hema bi rojî bû. Divê kûrika dilo. Me wî ca da me bi rojî bû. Roja Remezanê bû. Ey Xwedê wekala. Vêca ku vêca wextê ku Emê me Hecî Heznî ez ê meselekê ji te bêjim. Emê me Hecî Heznî vêca wextê ku çûna xêlê diya min ew ebakî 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 lê bû Hecî Heznî bû. Bi vê carê çûne bi derga min. Ame me Hecî Heznî da pêşa xêliya çû devê deriye bi derga Misto û devê deriyê Lîwanê ku vê ca xalê me Mihemedê Nûro xwe dilê fezla şûlkê gulkê televîzyonê Xwe berdane divê birînê go go bakire hednê rişo got go hednê rişo go ho go xêlik hat û ji bêndika misto hednê rişo pê ra tewr û ebê ra got wî eybay nedê me şixonekê nedê me ez bûkê dernaxim go hednê rişo got go Hemed Rizî go hê go Mihemed Rizî Welatê tî şepirzeyî lê ez zanim tu dewa ebad kî eba min ebakî sor a lê ji te re bera xelata xelata bûka me bê ji te re li xwe ka. Sê telaqê îmanê got telûne ma di lîwanê de. Got Heca Muhammed Kekê Erzanê sê telaqê îmanê got telûne ma di lîwanê de. Erê. Ji xwe ka karge ma Hesen, Hesenê vê navê bîna. Ew ji xwe çû seferê. Ha karge me Hesê. Û xalê min Farsê, Farsê mala bû got navê wî Farsê. Bavê Tahirê Pîrê. Ez te bêjim ame me yê Elî, Eliyê wa, navê wî Elî. Ev birina birine seferê ev na nevegeran lo. Nevegeran. Geysikê Hesen got tenê wî na baz da û xilas bû hat wê tirê dî kuştin nizan bi çi hat nizan. Ve carokê xalê me ona çûn ku Tahir û Selîm û Seîd çûna Bi dila av xwe berdane vê dê xelim jî çû ga ga bû mewlê çikin gola ameş ameşin amê amê çin tirîn xwe ênên go avê şiva amê çilû tirînin ne çin ku go min şina heyda bî heyderê go da jê min xwe zê borê min navraze ma go kura hera de hera newa me tê çêtî ha go derbas bûne go herkê delalî go xwedê na man sewalê sewalê xwe bîna mî çinê ziyê çû Got Heseno got got dihera kîs werî kîsê esarê werî na. Çûne kîs got min tîrek nêda. Ma te amê te sebela çûne. Wala çûn. Ma gerat kîsê esarê li milê xwe kir xalê min. Hicet got ez digot ez zaro bûm lê me kurin got çûne zaro bûm. Kîsê esarê li milê te bû dibê zaro. Çûn xwe berda û giha wana wê navê min bû bela vêca me got me çûne kefê wa da diziyê kabî çilû. Çûn çûne vay rizewey diya Heyder malum ew rizê xalê ma jî wir bû a bîrexî bû ê Seîdî bîrexî bû. Goxtê xalim kete binê me wê ku dwere sebab bûm çûne kete dû malek bû. Na xalo na em jî her navê xwe na mêtrê jî kin bina malê. Were bim çûne kete dû malek. Sereta veciya xalê min dikir ku ser te besiyan birên û bêrna xerbî çi baka. Ê ku me zanîbû bêr ber nav rezê ma. Ê vê carê ê Seîd Sedem mala Seymen ku vê ca kirik zane got ku kirik pelmê kirê de binê wî û şekir û devî girê da ew danî ser milê xwe. Û gove ca Tahir ku me ka mar ne ku hûn ji xwe birin bê de xwarê. Ketina nav wî rezê we da min hay xirbê ji weka ku bah nav da êmê jî ku alqay gaz bin wan de beşin ku hendiya tirêt bakê tavahî veya Gurabû ku Heseno ku gotiye ku te bi kîs bigire. Wala ma her ka ji mêwekê ku me rehkî kî rehkî ji mêwê me kîs da. Selîm wa o teyra Seîd ku me ka û kar bûn ku me gore bûn. Serê ta kîsek dam lê me ek vegerê emî meşin meşin ez batin gim zil kîs tavê de erdê. Ma kîsê esarê tu hê mozolona. Gote da di xwe rehet kir rajê bû. Kîsê li milê min kir ez her gav taqê min dike de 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 bî zil ma jim erdê. Avê jim erdê got serê ta avê kîs ve tavê di nav paqê min ve. Dew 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 de guman de tu tu bûna av. Wezî bî zil ma vêjim tarî li gel min e. Dombaşa meşa. Meşa de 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 min şine tire dombaşa atatî. Wala Me tirê anî û bû tilmîz kilo got ma anî diya ma jî raza bûn, êlo raza bûn, bavê me raza bûn got min jî min kire bin tebekê tebeka got mast dikine bin mêz de ser mêz wa dake mezin bû. Diya min jî dira bê di meyzenê got ay lo got di meyzenê he wekî tilmîzka. Çend bakê ter bê kurê te kurê me şevê dî bir bû ku de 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 ma çûn ma tirhinî xwe anî. Neke helaloş êlo neke helaloş çawa welat e. Serê te ker jî winda bû. Gokereke ma bû ke serekê bû ya ya xalê me Yûsufê kor dina xalê me Yûsuf jî kor bû. Kerî wî jî kerî jî ker jî kor bû. Û vê carê qadê vê bava vê dike mela îşka bû. Dibêje Hecî Heznî xalê min dibê dibêne kera me winda bûa. Wela Heseno ez ê divê kûrka dimsê me min çê dikin. Haka pîna min kirine vê bakleta. Nizanim. Heme me Hecî Heznî jî tirê li vê dê çê dikin. Te vê va kûrka va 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 kûrkê va va vîn zerî va dê çê dikin. Çima gur jî nayê gur jî nayê kirê nakuje. Vê cî herke pagirine. Ê Ûsiv ê xalê min Ûsiv ya xalê min herke pagirine. Xalê min Hesen. Serê te gur tê ya xalê min dikuje û ya xalê min Ûsivê kur dimîne. Ê ba kalkê Mihemed bû. Mênê bi cara bû ker zerê hat balakîl ew gur hate wa keranî. Kir Hesen wa kuşt. Wa Hesen wa Hesen got çi got Xwedê kerate zerê en gur hatiye te got nalo got. Sibê çê dimecêne ga ga gur wî kirayî kuştiya ya xalê min û ê Ûsivî lû dê ziq me sekinî te nav gur qîma xwe pê nanî got. Ya wê dê sekiniya got serê te ereq da te werê aferin te te nî mere te werê werê. Got cara bû Gora Hesenê çi hewala te ya goya bo kîj diya min ka. Ro çi derdê te çi ye kîj me diya te ke. Tam mesela kîj me re bêje bêje ame me hejazî ke de bêje. Goro ka bêje kîj me diya te ke heyra. Wala kîj diya min ka. Hal mesela bû. Hûn çûne rezê em zanê kê bû. Diya ame me hecerişkî wextê qirafê. Tirê diqirêfin ew ame me hecere me wina diqirêfin. Û cib serê te hek bim av rezê we ya hecî berê bi kurina hal mesela bi Xwedê. Ez û Tarim hatin ketin binê vî va hevan vê me û me kisê esarê dagiriş tirê û wina ez pê hisam ez pê hisam lê min nizanîbû min tirêm jê kiribûn dara. Êtûna mala Ebdo. Yani mala Mûşka. Mezin Ramazan İsmailê Simê û Mûsayê Xelik ev hosta bûn ba çêdikirin. Ba êtûn çêdikirin. Bêca timamê êtûna çêdikirin malûma sê, çar, pênc mal şîrîk û gehmê wiha bûn. Dibirîn kilo dibirîn dikirin kêşî. Wî cawî wî ha wî çêkin çêkin heta gihan li ber aqê nava wa dagirin şikebira. Got dagirtin vê cawî kêlike qafî de rakin digo keşe. Wî cî wî sewêr girênin. Bakine gundiya. Sewal deverê li wê de digirandin û xwarin çê dikirin biroşe reza de dikelandin goşt û savar û wina dikelandin. Wê ca welat vê cayî wa êzinga ki wa çûlê çûlê kişênî. Heta sibê xew nebû. Hemî kişênin. Em xwe jî em çûn erê. Vê ca serma min xwe delanî min dikevin binê ratika wa de min dikevin bin cilika de sar bû. Min xwe delanî serma. Li xwarina xwe mî xwin wî jî heta sibê sibê şebeqê wî ji xwe re dinê da bi du çavî bûn. Her çaviya wî wa wî çû lê avêjî avêjî heta soh dibû soh dibû wî jî tê carekê got peşkê baranê hatin tê carekê xwe meha erdê û bû kis. Bû kis, îdî ew kis difirotin. Hema bi xwe ji maya malê bû bo kirîş sat kelime ji kirîş vê qesra me re me anî Xwedê we kena. Me bi kire anî. Me kirî û îdî mala dikirî û xanî pê çê dikirin û sax. Ya. Dora bawerî heme heme êtûn in. Hemû çê dikirin. Feqîrî bû, nînî bû, tehde li me dibû, li heqî li me dibû. Me tehde ji destê xesûa xwe dît, me ji destê xezûrê xwe dît, me ji destê zilamê xwe dît. Me ne digot ne cîranê me hez bike, ne dê û bavê me hez bike, ne ehlê me hez bike. Me digot Xwedê û hema kes wisa xeberê wa jî neke. Me diqurpa. Nînî bû. Em çûne paleyê ji wê demî rê kirin çûne kozikê. Kamî çi bin? Xwarin nebû. Ez ê li vik şekerê çay û li vik şekerê tirş bim. Ki me na pes şikav, taştiya min û firavîna min ew şekerê tirş bû. Şekerê şîrîn bû. Nanê xwe dixwar heta êvarî dihatime mal. Êvarî ku em dihatin jî tişt hebû zî xwe nebû. Diya min li gund bû carna tiştik li min şiyê lê dê bû. Gurê wê dişewitî, dişiya carna. Carna vala nedibû nedişiya. Wê cewilo yanî zemanê xwe bi feqîrî û bi rebenî me dibiwar. Te'bê bi rebenî me me nexşê xelkê dikirê, çê dikirê, me tentene çê dikirê, me merş çê dikirê. Me doşik û li heyfê xelkê girê dan heta xelkê tiştik da me me li xwe û mala xwe û zarokê xwe dinifiqa. Ê vî zemanî a bitir in, a bax in, a têl in, a tişin a û hê bi ser de jî yanî dilê wan ney rehet e. Ji xwe re nasekinin. Me derd û kul dîtin, hemdê Xwedê şikir. Me têra xwe emir diya, me têra xwe kar dît. Emrê te çiqas e xaltî? Emrê min 74 e bi texmîna min. 74 e. Maşallah. Erê 74 e. Keça kê yî? Ez keça kê me? Ez keça Hecî Elî Mela Hesenê Ostê me. Ez xweha. Ji mala kê na? Çend bira na? Çend bav Ostê na? Sê birayê min bûn. Her sê birayê min xwe sê wezîra bû. Erê birayê min yek kuştin çû, yek qezayê çû, yek bêşa weremê çû. Rehma Xwedê li wan be. Keçika min manî bûka salê bû. Ya dergûşkê bû çû, kurkê min 17 salî bû. Çû Edenê wê derkê qeza kir. Wê dê xelkê ji xwe re kuşt. Me me kes nedî, kes nehate taziya wî jî. Ew jî bi boşê çû. Ka bêjim çi bêjî? Zemanekî me şahmara çêdikirin. Bêje me nizanî jî ez berem çi bikim. Em ê bine cem Hecî Hesenê mala xalê min Hecî Reşik. Rehma Xwedê li miriyê me tev de bê lê bê. Wî ji me re bi qelemê ya sikê, wî ji min re bi qelemê ya sikê û ez jî ê min hîzar bû. Û ez jî ê me malê bêje wê ser wê ya jî hemikî ki me neqiş. Heft cêliyê wî çêdibûn ê wî şahmaranê û serê wî jî hay wilo bû. Anî heta timamê micûdê şahmarê yas dikir. Heta serê çîçek û ew e wilo rûdeyna ê wilo xwe hewke ya însana rûdeynayê çêdibû. Hemû jî payê qehweyî û reş rûdeynayê pemba bû, pempayê wilo zelal. Û erda wî reş û çizgiyê gomedorê redbin û danî reş bûn. Wekî dî bi tûnê micûdê wî payê qehwewî bû. Me çê dikirin. Gotina ez çûme serê êr wî bê xwarziya Nûrî ez î bê çiya wî bê detir wê dirûna û gotinê digot Nûrîkê mala Evdêl te yew jî mirêvayê wa bû. Wî bê bêje tu meluwa bibe deyne ber destê wê û were ji xwe re baqî xwe min rûniştî ha hîç ez ne ne çima saxlemî ji destê min dîtin. Masîfe destê wa de dikirin. Êdî ka wî li ber min kirine kêşiyê wil qas. Ez jî wê cil ber wa rûnim. Ne ta bû ne vir de wê de wî ez jî baqê xwe çêkim baqê an do çêkim û şiva li wa pêçim û avêjim ew. Dew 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 heta heta nîro heta nîro wextê şakêşê şalaq da bînî dîsa. Nîro ez jî vê cil dîsa pê re çûme malê. Dîsa li wê derkê qeder li ber sihê rûnim û firabîna min din em qedir û qîmet ez jî xwarina xwe xwim û dîsa bi şalkêşî re vegerime dîsa li qata xwe. Salê çar bar germê tirretir germê çolê yanî ecêb bû. Min li qat kirin. Dewlet Xwedê ji serê ê mezûrvanê me. Wî ê ne ji me re bi şala xwe kê mehînê. Wênê bênderê deynê û wî cercerê ser re bê şexsê xwe wî dêrê ew dêra û ji me re dikirina ji me re dikirina têra û danîne malê. Roja ku bê ci xilas bû em ser rê diketin hêdîka wî çê pîrekayî çû bi cih ê berê qotîkê hilawê hawilo bi nava para re bûn. Çû ew wî qotîk hilayî me kirî wî hejîrne me kirî berê xwarina wilo ew yanî qenha xeyar bacan ew tiştê hal û hemû gava nebûn. Û hêdîka wî ji me re kar kê û tenûrik nan çêkê û dexla me bê barekî min dolemê min ji xwe re hêrin. Heşa me kira xwe ji bi xwe re dibir. Hêdîka wî kevê ber gênim de qetekê ji bo wî zixura wa wî qetekê kê têrê û vê devê ciherin. Wilo bi dilekî xweş bi eşq bi kê ber me re wî jûr bi em ha em hat. Em hatine em bêjim gihana serê avê wê derê Xalêm Huseyîn Hecî Huseyîn birayê Xalêm Brehîm. Ew jî palevaniyê mala Miradê Zoro bû. Ew ji çêwa bû û em ê Hecî Xelîlê Emerê Garis bû. Li wê derê em serê avê rûniştin Hesen gotî got ka xalo me ka xwarina te çi ye? Got xalo got Hesen xwarina çi? Kesê tiştek nedan herî xelane bo ma tu bênan kirine der. Ji berê bi lingan çûn û dihatin. Rokê heta êvarî em dihatin em nedigane macê. Em nehilê dûne mêhvan carna. Carna em Midyadê dûne mêhvan. Werhasil hêdîka em hatin. Wê de kêm rûniştê, me nanê xwe derxist, me helawa xwe derxist, me hecîrê xwe derxistê. Ma şaş, xalê Misteyn ma şaş. Wê ew çûno ev qîmet vê malê va însana dayê. Halbike hemû ji bo xatirê min bû. Werhasil hêdîka me xwarika xwe tev de xwar em hatê. Em hatin me bûşê. Me bûşê ka bêje mê çikin em gihane nehlê kewt kewta sa heşa kewt û kewt û kewt werhasil em çûn. Me xwe sa neveda em çûn me got ka me got yanî mêhvana bihewênê hema me got me pişta hewşê bin. Hema got me pişta dêrî bêxin bavo naşme hin rojî xemê abîn bû. Em çûn got mala Rehm mala Rehm mêhvana dihewêne. Em da ne got keşa ne got Rehm. Ka kûdre kûdre gêncekî weke da da pêşiya me got min got aha ev derî ye. Êdî ka me derî vekir. Got me derî vekir em çûn. Wela axir Hesen Çobanî got wela em axir rêwin gîne û em hatine û li me bi we şev em dixwazin ku misada we hebe îşev me heta berê sibehî em ê sibehî dîsa rabin çin. Werhasil hêdîka got temam got ha li wê derkê li wê lîwankê li wê derê ji xwe heşa kera xwe girê din û firaqê xwe deyne wê derê. Hêdîka em rûniştin em rûniştin me dî carkê pîrekayî na sênîk mehîr û dinan anîn. Ha me got vêca ewa heşa file û ema misilman. Berê wilo bû kesî xwarina şûndestê fileha nedixwar. Îsanetiya berê erê me got wela min naxwin ka vêca mê çikine jî de. Em newêrin bê min naqin jî. Wê bê xwedî mehdem ki we xwarina min nexwarî hûn hatine mala me çi? Hêdîka piştî ku vêca jinik çû banî qederekî me Hesen Gozanî mê çikin me got tê çikî ku mê bê meyrî û bê nan dine kera xwe. Hêdîka çû berda ber kerê nan û ew tev da delabê kebirî bû. Berda wî delabê kebirî mehîr û nan jî danî ser kire qet qet û avête ber kerê û dev jê qir. Werhasil nanê me hebû. Bera me nanê xwe xwar û sibehê rabûn hê saet li pêncê sibehê em hatin. Em hatine aşê Midyadê ku aşê Misbê Sêrtê. Wê derê me axir serê rojê avêt. Midyadê serê rojê me avêt. Wê derê axir me germê xwe li êş kir. Me germê xwe jî hêrt û me rê girt û dîsa me hatine mala xwe. Hey wilo ya dinya ya. Êdî dinya hat çê hat. Mala Hemedê diyan behiya ya û em mala Hemedê ne û bavkê me Mahmesina ya Mahmesinî ne. Em ji rexê Mahmesina hatine û em çûkaya xwe birqêz bûne min va çiya Babêşê li wana bûne em çûne Babêşê em Ribatê dimane em birazan Ama meselekê me ew bû tiştekî tirî min heta ku min bîmane mezbûn me dev jê qereha ez û hevalê xwe çûne çiyê em çûne Babêşê em çûne Qefa zav da av nebû me teşî bû carna me bîrik kolan ez û av da. Êrdiya carna em divegeran carekî em çûn. Em ew li em çûn û dihatin. Heta niha heyata me jî ew bû. Û ma wekî tirê tiştî dî got bijîn nîna. Heta berxwedbûnê me bû ê xelkê xwe me ber bûn me hevalê xwe tev li ber bûn. Em li biharê derbas kirin. Wekî tiştî tirê nizanim wellehî me çi bêjim. Ez ji serê wa çem wa çadma em zêbara çê dirazahan. Em çê malbata carna em derd man carna me ve dihatin. Em aha çê me jî ew bû. Ez me vê talî me xirot xwe jî nema. Em niha li mal. Tişkî tirê me carek çine ber doyê dîsa em çine wa dira. Dîsa em hat kevna wa çadora babê şêwana em çûna wa da bi vegerin têne mal. Dora dê twanin û wa dira mal. Çêyayê me ew e. Babêş ya kê ya? Babêş ya Erdiya ya. Ya Erdiya bû mala temir goya me ya. Em çûn timamî bi hewarî got bû mateşî salekî bû mateşî. Em bi hewarî timam çûne ser Erdî jî dihatin. Heta çikaha me bi hewarî me bi zerika qeza da babêşê. Mateşî bû za bîrik jî hebûn zaziya çû bîrik za zazê jî mateşî bû zaziya dihat wê di teneka av bire zazê. Û teneka dihatin heta min wer bê heta digihane malê malê me zazê dihatina dihat nêrdê. Dihat nêrdê av dikişandin heta êvarî nêrdê bûn. Heta ku feqîra kiça teneka avê xwe dibirin êvara dane siwalê xwe dibixwarin. Berê halo çika berê halo bû. Zêt bû. Ê me min çûne babê ji wextê Mateş. Wextê Mateşî bû av çala baran dihat me çala av dida. Tişkî tirê nebû halo. Ê emel ber pêz bû xaletî. Me hevalê hevdu kuştibû. Maluma xelo ka avder bûn û wî de di gund de bûn. Sebrî li Fatîha li ber xwêz bû em jî melviya lî bûn êvar bû bi şêv û saet xwe ji me wê de bûn saet xwe hat got Xwedê Sebriyê mala heştar girtin û Sebrî girtin. Rokê Sebrî girt got nexdam yekî xwe zer kiriye girtin ma baz da ma baz da me kira hawar şê bû îdî milet di hawara me hat ga navê bi hewariyê gund bûn hatibûn anî di hawara me hatibûn ber me de hatibûn îdî henek Sebrî kiribûn. Û Sebrî carekê jî hat pezî dihat malê ê we wana bû razah bû Kuro Sebrî û çiqas tê gola xwedê di razah me pezê xwe xuya nake. Got pezê xwe xuya nake ev zo lê gerahan û pezê xwe kirine ev Hemedûrî mala Hecî Alî zo lê gerahan. Çûn li derba Tata Çemê Hecî ga pezî li wê dê meqatî me anî. Amê te Hecî Hesen bû û gelek bûn. Dewara me hatin. Îdî bi pezanî berî pezanî li vat îdî sibê pezê xwe bire malê. Xaletî. Erê ha. Xaletî navroja li çiyê me şîr dor dixwar. Bacanek bû, zelete bû, pîvaz bûn ba û heta me şîr dixwar. Êvara jî gomerbate û timamê şîvê tevlî hev dikirin, mehîr timam tevlî hev dikirin, nîsk timam tevlî hev dikirin, savar heme tevlî hev dikirin tanîn wêca me wilo dixwar. Û ribatê zêta ew bû, çika me ew bû, me navroja çi bi nan bû, wextê fêkî derdiket petîxê û tirê derdiket me petîx û tirê dixwarin û me şîr her navroj me şîr didot me dixwar. Xênî şîr pê ve nebû, havîna me şîr dixwar û zelete bûn, bacan bû, pîvaz bû, ev tiştê halo bûn. Ne wek ez niha bû, zemanê hin gev tişt nebûn, ev tiştê xweş nebûn, hêk nebûn, filan nebûn. Em el çiyê bûn, şiyê bûn, em el çiyê bûn, me tişt me dixwarin. Erê xaletî tişkî tê nîne, xaletî me çi dibîşt. Ew bû çika ma bû. Erê xaletî. De bêhalo em berê em em li ber pêz me çiyê da me xel şêv û biroçê heta baran nehtene min çiyê bû. Me av da li ber çiyê dihatin Remezanê mala xalê me Salih li ber pêz me ez dihatim Min cem mala xala me Hecî Mêremê dixwend. Ez ê ma û jî kevê a xaniya dewî mênê û mênê û mênê heta carekê. Ez hem têra xwe ez têra xwe ez ser Quranê de dirazam. Metilî ez dihatim got wî bi deya dê here here roke dî were. Ez jê jin xalê de were got na here raza. Bêje ez ê bi deka dersan bêjim wî dersan min bêjê ez ê çim li babêşê gihime pêz. Ez ê li babêşê gihime pêz pez me av dida, me şîr dixwar, zelata me dixwar. Heke fêkî hebana me tirêha û dibirin petîx û ezî pez hemî bizina veqetênin Xwedê zibeyda li ber me hebû Remezan jî çû kete nav bacana de. Ez jî çûme sona hemiyê dêrk vanî min poz berda. Min poz berda û vêca Ez ê heta çala şi'o ve derketimana têr çilo dixwar. Û rokê li diyarê Sehrîncê em li wê dê bûn min mêja eşayî kir. Me li erdê mala emirê mala bû bû da mexel vê guhera ezê. Ez ê ser berî ku ser mêjê birawestim Ez ji ber dorê bûm. Remezan jî min re bû, ê wê pezî başqe bû, ê wî ser hesabî bû, ê me ez ji ber dorê bûm. Bênderka banê Emero bû zûrzûra gul. Min jî jê re negot, zûrzûrayî dihat milêt hesab. Min jî min got Remezano heşt pez hebe ez ê ez ê li mêj kim. Min mêja eşayê kir, ez jî ser mêja eşayê de bûm. Hema min dî carekê Remezan kete pey pêz de û pez di min bûre. Min jî min mêja xwe kir ez rabûm. Kuro Remezano Remezano çi kura te ye? Min kuro hişe hişe hişe. Çi ye kuro te xêr e kî ye hin hatin? Got na na zûr zûra gur tê. Erê min got li bendeka banê Emir zûre zûre wek tê min nav pêz de ne ma. Ma ma wê rihê mastê nî. Wala wala digo hej paşiya pêz heba ez ê li pêşiyayî min got here min meşa. Em wilo hatine êrd. Em wilo hatine êrd. Rabû em hatine êrd û careke dî Zemanek tê ve çû em sûrekî em çiyê diman. Carekê baran hat vêca beranê Heseno û vêca Rezê Efyet jî lata bêyî nav Rezê Êrdiya de bû. Wala me ew pezê we anî, min pezê Efyet anî nêrî neberda hemû wek nêrî bûn. Rehmetiyê rehmetiyê emê me Hecî Remê bi wa guherkê mala Nehmên da mexel kir dexil ji xwe re feqîyo. Vêca wê şevê jî nehatibû û min dî carekê vêca beranê Heseno girê dan Cinas Heseno re got Heseno çû beran berda û hat. Ji xwe Remezan çû beran girê da. Hebû beran girê da Heseno çû vekir anî. Got got Heseno got got berê nebirde wê wê li pîreka dê. Hema min dî cayekê kulmik li li Remezan da ser pîreka de ket. Got ya Rebî got baran were got baran were Heseno biqufile. Ya wê şevê baranê dayê de heta sibê. Yî de min hatine malê. Em hatine malê carekê payîz bû piştî devê kûlka bû em em çemê metir wa van me berda wayê gwara hişkêrê û ez bûm Baqiyo bû û Şerîfê me bû. Em hatine çemê metir û hema min dî carekê gur hate pêşiya pezê me. Ew her se du seyê heşayê Baqiyo wa bû. Ketine ser pişta gur de. De piştî eşayê bû. Emer çemê metir bû. Û ew se ketine wê şêvê Emerî newalê bû çilot kir. Çilot kir. Xwedê we kar bê min wê de hesayekî min dî got rajê de rajê rajê rajê. Em nav wa rezê çemê metir wa pezê me têr xwar. Em hatine çala benikê hên û ew her tisa hat gihane me. Erê wela. Me nebe.